Dewletên Yekbûyî Amerîka wek hûn dizanin ew jî îro biryar dabûn ji bo piştgirî û dayînê ê çekan ji bo YPG, Yekîneyên Parastinê Gel. Vaya jî gişkîn heta niha jî ê Tirkî û hevkarên xwe jî hewl didin ku asteng bikin. Yanî ew hevkarî di navberê Hêzên Sûriya Demokratîk û di navberê Yekîneyên Partî, Yekîneyên Parastinê Gel û wekî dîn hevkarê xwe tim dixwazin asteng bikin, dixwazin bisekinînin. Çi di warî leşkerî de dibe, çi di warî siyasî de dibe. Yanî êrîşeke em karin bibêjin şerekî bi tevayî ye bi rastî li hemberî gelê Kurd û pêşengê gelê Kurd û pêşengên gelê herêmê êrîşeke berdewam e. Yanî ti caran nesekiniye heta niha. Ji dayînê çekan û ew ê bîtir jî meselê bawerî ye. Bawerî hêzên Amerîka û hêzên ê hevkarê netewî ê hana ku li dijî DAIŞ'ê hevkarî dikin hîn bîtir bawerî çêbûye. Yanî bawerê xwe bi hêzên Kurdan hatine ku ewna bi rastî kanin şer bikin û kanin serkeftinê mezin bi dest xînin. Ji ber wî ew ê gelekî girîng e. Yanî wateyê xwe gelekî girîng e. Ew bawerî hana ku di nav her du aliyan de çêbûyî gelekî girîng e. Va jî bê guman dijminê Kurdan ê hane ku Kurdan naxwazin Kurd bi pêş kevin û Kurd bi hêz bin û Kurd kanibin xwe bidine nasîn li astê navnetewî wana tengav dike. Ji ber wî hawî em dibînin her kes êrîşan dike bi rastî. Yanî ê sereke dewletê Tirkê û Erdogan û hevkarên xwe û hetanî ên sîxurê xwe di nêv Kurdan de jî tu dinêrî ew jî êrîş dikine ku dixwazin gişkî Va pê pêk pevçûnê yanî tiştê ku çêbûyî pêşketinê ku çêbûyî dixwazin asteng bikin.